Hêzên Ewlekariyê di nava hefteyekê de li Wan, İzmir, Adana, Mêrsîn, Hatay û Manîsayê li dijî siyasetmevan û endamên Partiya Demokratîkan Gelan HDP operasyon li dar xistin û herî kêm 53 kes hatin desteserkirin. Li gor daxuyaniya nivîskî ya rêveberiyên Hêzên Ewlekariyên van bajêran 53 kes bi îddiaya endamtî û propaganda rêxistina Partiya Karkerên Kurdistan PKK hatine desteserkirin. Lê Meclisa Ciwanan ya HDPya Wanê xwepêşandanek li dar xist û bertek nîşanê desteserkirina siyasetmevanan kir. Endamê Komela Xwendekarên Zanîngeha Wanê Baster Şervan Beyazet ku ew di heman demî de endamê Meclisa Ciwanên HDPye got ku ew her tim rastî girtin û astengiyan tên. Beyazet dibêje ku armanca wan bo peşeroja ciwanên Wanê xebat dikin lê hikûmet wan asteng dike. Em dixwazin ji bo gelê Kurd ji bo rûmetekê rahat bin vir Kurdistanê em dixwazin rahat bin lêbelê AKP MHP qedexe danê li ser me. Hevalê me binçav dike, me binçav dike, milletê me gelê me binçav dike. Lê heqê me nadime. Ji bo hindê em heqê xwe dixwazin. Li daxuyaniyê de hat diyarkirin ku niha li Tirkiye bêhûqiyek mezin û di saziyên dewletê de dizî hene. Ew dibêje ku bi van operasyonan tê xwastin ku bala nijadperesan bikêşin ser operasyonên dijî Kurdan û hemî bêhûqiyên xwe napanî bikin. Yani bi hukuksuz bi adaleti tên girtin binçavkirin, tên veşartin, tên darkirin. İro li Wanê on ji wek dibinin yani li her kolanê de AKP MHP faşistî her kolanekê de ciwanekê digire binçav, ciwanekê dar dike bi hukuksuz. Evalên me yên ji derve hatî yani bajarên de jî hatî wan evalan ji bi hukuksuz dikin binçav yani Urfayê hatîne, Diyarbekirê hatîne hatîne mêvanî wan jî dikin binçav bi hukuksuz. Yani îro armanca AKP MHP tenekirina gelê Kurd e. Li gor rapora Komala Mafên Mirovan îhade di 2020 da derbarê 140,000 kesî de lêpirsîn hatiye vekirin. Li gor heman jêderê heya niha 347 kes hatine revandin û gef li wan hatiye kirin û ji wan xwastiye ku ew bibin sîxur. Li ser vê îddayê Wezareta Karê Navxweyî ya Tirkiyê gotibû ku ew van bûyaran vekolîn dikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.